Bilê ev rewşa aloz ya avê ku li Hesekê tê jiyandin rojnamevan Nûbar Ismaîl ji Qamişlo mêvanê min e silav bo te kekê Nûbar. Kek Nûbar ev rewşa avê ku yanî bi rastî Kurda hemûka dilgiran kiriye ku li Hesekê niha tê jiyandin çi tesîrê li xelkê Hesekê dike di destpêkê de agahdariyan di wê derbarê te ji te werbigirim. Dema we xweş be, dema temaşevanan te we xweş be. Bi rastî vê krîza avê ku li Hesekê rû daye careke din weke weke her havîn ku ev herêm tê re derbas dibe, aloziyeke pir mezin di di civakê bi xwe de çêkiriye. Yanî gihaye asta ku civak bi xwe bi xwe nakokî tê de çêbûye, xelk pevçûnên xelkê li ser avê çêbûne, gelek rewşên xerab yên nexweşî û tenduristiyê çêbûne. Tevî tevî bangawaziyên ku tên kirin ti yanî ti ti çareseriyek heta niha bo bo vê rewşê nehatiye dîtin. Em dikarin bêjin hejmara hejmara bîra ku xelkê pê zirar gihandiye avahiya bingehîn gihaye zêdî pê zêdî 2500 bîrî ku hatiye kolan ev jî zirareke pir mezin gihandiye avahiya bingehîn. Haletên ku bi nexweşiya kolera û zikêşiyê û hem jî jehriyê ku di herêmê de peyda bûne Yanî ji hin jêderan em gihiştine amarên amarên van nexweşiyan ku ji sala 2022 yanî ev di mawê salekê de heta ji Eylûla sala 2022 heta roja îro zêdetir ji 5000 haletên kolera çêbûne. Ji nav wana nêzî nêzî 200 haletê jiyana xwe ji dest daye. Piraniya van haletan di kampên di vê herêmê de derdora bajarê Hesekê yan jî em bêjin di herêma Hesekê de zêdetir ji nîvê vê vê hejmarê di kampa de ne. Her wiha haletên pir pir mezin yê jehriyê, zikêşiyê di di nexweşxaneyên herêmê de peyda dibin. Yanî ta giha giha asta ku nexweşxaneyên bajarê Hesekê bang li li rejîma Sûriyê kirine ku yanî vê vê haletê Kekê kekê Nûbar nuha li Hesekê kekê Nûbar li Hesekê du desthilat hene. Desthilata hikûmeta Sûriyeyê û her wiha desthilata Rêveberiya Xweser jî. Yanî gelo ev her du desthilat hewl ji bo çareserkirina vê pirsê li ser erdê nikarin bidin? Di wê derbarê de ger yanî agahdariyan ji te werbigirim. Tenê hewldanên hewldanên Rêveberiya Xweser di warê bangewazî ji ji hêzên têkildar yan jî ji aliyên têkildar ku tesîrê yan jî bandorê li ser rewşa Sûriyê dikin gazinê û bangewaziyê li wa ji wa Rêveberiya Xweser tenê hewldanê wê di vê aliyê de ne. Rejîma Sûriyê Rejîma Sûriyê weke weke tê naskirin ji ji roja ku ev alî ev arozî derketiye ta roja îro ti hewldan nekirine ku vê yekê çareser bike. Yanî min digot Hesekê bang li rejîma Sûriyê ku vê diyardeya belavbûna nexweşiyê, çiyê zikêşiyê, çiyê jehriyê weke weke jêderên hejmar zêdetir ji 10,000 kes ketine ketine nexweşxaneyan de bi sebeba vê nepaqijiya avê. Bang li rejîma Sûriyê kirin ku bide naskirin weke weke diyardeyekê Diyardeya jehriyê, nexweşiya jehriyê. Lê rejîma Sûriyê red kir û û ev yek qebûl nekir ku bibe yanî bide naskirin weke diyarde. Kekê Nûbar her wiha dixwazim bizanibim yanî rêvebiriya xweser jî nikare dengê xwe bi awayekî baştir bigihîne rêxistinên navneteweyî, rêxistinên mafên mirovî, hevpeymanan, Amerîkayê, Neteweyên Yekgirtî got vê derbarê de bikaribin bibin kartek fişarê li ser van aliyên ku avê qut dikin Tirkiye û çekdarên bi ser ve. Bi rastî Rêveberiya Xweser tenê di warê bangewaziyê de dike. Hin saziyên civaka sivîl hewl didin ku. Nameyên Rêveberiya Xweser bigihên aliyên nêvdewletî çi di warê di warê yên di warên taybet re. Lê heta niha ti awayek bi awayekî cidî ti hewldan nehatiye kirin. Tenê tenê di warê di warê bangewaziyê de ye û bi rastî jî tu bersiv ji ti aliyên têk ku karibin fişarê çi hem li ser Tirkiyê, rejîma Tirkiyê hem jî li ser grûpên çekdar yê ku li ser bîrên ava Elok disekinin nikarin ti yanî bandorê li wan bikin û vê rewşê çareser bikin. Belê. Spas bo te kekê Nûbar Îsmaîl rojnamevan ji Qamişlo li gel me bû.